پێویستە گەلێ باشوور بخۆ بەریارێ لەسەر چارەنویسە خۆ بدەت نەک و حزبên سیاسî. Ev gotina hejmarek ji karbidestên peyadê û kantonên Rojavayê Kurdistanê ye ku li ser pirsa ragihandina serbixwî û çêkirina dewleta Kurdî didane xuyakirin. Gelê me başûr ji bo xwe çareseriyek çawa dibînin? Çareseriye eger serxwe bûyîn yan jî dewlet dibêjin bi vî rengî ji bo xwe guncav dibînin em bêguman li piştawanin em li dijî wê dernakevin û em ê destek jî bidin wan. Libele em ji bo em bi giştî yani fikra me eger hûn bipirsin yani em dibêjin rastî jî zemenê dewletê netew derbas bûyê. Yani gelek netew dewlet li heremê çêbûn îro hemû hildiweşin ji ber ku sistema netew dewletê yeksanî nîne, azadî nayne, demokratiyet tê nîne. Rayedarên kantonên Rojava her tim gazinde û lome ji hindek hizbên herêmê digirin ku destêwerdanê di karobarên kantona da dikin û di demên bihorî da bi awayek fermî sîstema federalî ji boî navçeyên Rojavayê Kurdistanê dane pejrandin. Ev dibêjin naxwazin destêwerdan di karobarên herêmê da bikin. Lê ya baş ew ye ku cîbcêkirina demokrasî pêş ragihandina dewletê were bi cih anîn. Hêzên siyasî ê Kurdistanê di vê qonaxa hesas danê di aliyê tekoşîna netewî da nêrînan hevbeş û heta hemî demî zêdetir weke gelê Kurd pêwîstî me bi nêrîna hevbeş a siyasî heye. Zêdebarê ku gelê Kurd mezinterîn netewa bêdewlet li rojhilata navî ne lê hêşta ji gelek mafên xwe bêpar maye. Ji bilî wê jî heta niha hizbên Kurdî di nav xwe da xwedanê axiftinek netewî a yekgirtî nînin. Bi nêrîna rayedarên Rojavayê Kurdistanê pêkvejiyana netewî û nehêlana demargîriya siyasî mezinterîn tişt e ku pêwîst e di wê demê da were encamdan.